تنه هجمارکی بچوک ji çalakvanên serhildanê tunebûnê Extinction Rebellion bi rastî tên binçav kirin. Her kes tê piştgirî kirin ku ew biryarekî şexsî û agahdarkarî digire. Gelek rêbaz hene ku mirov dikare sîstem asteng bike bê ku ew qanûn bin pêk dike. Em dibînin ku xeteriya şiddetê dewletê li ser me wekî çalakvanên Brîtanya li gorî dewletên din kêmtir e. Wekî din jî em dibînin ku gelî bindest li Brîtanyayê şiddet û bindestkirina dewlet zêdetir dibînin. Hem ji aliya polîs hem ji aliya sîstemê qanûnî. Lewra ew çalakiyên rastîrast ên bêşîddetî gelî bindest, li gorî yên ku xwediya statûyekî baştir di civakê me dane zêdetir dixe nav metirsiyê. Pêwîst e ku kesên ku xwediya statûyekî baştir in her tim li gorî ewlehiya yên di metirsiyekê zêde ne tev bigerin.